Li çend rojên pê de wê dibistan deriyên xwe vekin ta ku pêşwaziya şagirtan bikin. Lê vê carê ne bi zimanê erebî ye, piştî ku materyal hate guhertin bi zimanê kurdî. Lê ev yek ne cihê bawerî û rehetiyê li cem hejmareke mezin ji welatiyan. Ji ber ku tiştekî misoger tune ye, ji bo zarokan û rêznameyên ku werin dayîn. Ta ku hin welatî guhertina materyalan dikin yek ji sedemên sereke ji bo koşberbûnê. Guhrandina vî minhacî li vê derê jî bi rengekî baha lezgîn û rengekî surpriz ji bo gel wê bandoreke xwe neyînî jî heye. Pir kesane wiha dişxwara dikine sedemê koçberiyê jî ku biçe milê cizîrê li devere ku lî dibistanê berê hebin ku kanûna xwendina xwe berê bişûpînin. Xwendina xwe berê kemil bikin, darna we deveran e, ji vê derê darne. Aliyên siyasî di serî de encîmana Netewî Kurdî û kesên pispor rexneyî vî materyalî dikin ku ew bi lez hatiye danîn ji aliyê kesên ney pispor da. Dinirxînin vî materyalî ku ew nagihê asta materyalên vê serdemê. Ev materyalên daketî bîtir tê de projeyên ideolojî derbas bûne, ev jî cîna razî bûne ke xurt e li cem civakê û li cem tevgerên siyasî. Rêveberiya Kobanê dibêje ew hewldaneke ta ku materyal bi tevahî wergerînin kurdî û li gorî wan ew ne hewcedarî pênasînekê ji aliyê rejîma Sûriyê dane, ji ber ku ew xwe amade dikin ta ku peymangeh û zanîngehan vekin. Xebatê gamdikin ser peymangehan, ne tenê dibistanin, peymangehan em vekin. Peymangehê guherin vekirin jî yek jî tendurustiye, îdî diya çandiniye. Ê zimanan e, ku zimanê kurdî bê û zimanê îngilîzî bê. Muzik be, werziş be, eçti wani bine. Lê gorî ku hate ragihandin rejîma Sûriyê li parêzgeha Hesekê materyal bi vî rengî nepejirand û nehêşt ew were fêrkirin di hindirê dibistanan da. Hêjayî gotinê ye ku materyal hate wergerandin ji sala yekê ta sala şeşan ji xwendinê û di sala bê de wê bi tevahî bibe bi zimanê kurdî. Tiştê herî girîng ji desteya perwerdeyê re li Kobanê ku pênasîneke ciddî bi materyalê ji bo dibistanan hatî danîn were kirin ji aliyê dewletên cîhanî û herêmî. Lê ev yek ta niha ne diyare kîjan dewleta wê pêşkêş bike vê pênasînê. Welat Bekir, Orient News, Kobanî.